Ji bo bitir piştevaniya Dan Emran rêkxirawa Dengê Pîran li Şêxan û bi helkefta Roja Cîhanî ya Dan Emran rabûn û bi gerana ahengekê bo bitir ji 100 Dan Emrên aware li Kampa Êsya. Di vê ahengê de çendîn hozan û stranên folklorî hatine pêşkêşkirin. Endamekî rêkxirawa navbirî wisa behsa vê rojê kir. Em wek rêkxirawa Dengê Pîran û Xêzanê rabûn îfsaxkirina Roja Cîhanî ya Dan Emran. Em ramî ev çalakiyê me li Duhokê kir û li devera Şêxan me li Kempa Êsyan kir ku pitir girîngî bi dan emra bête kirin. Merema me ji vê ahengê ku xêr dezgehê dî ne wek rêke xiraba dengê pîran tinê û xêzanê harîkariya wan bikin. Me diviya xêr dezgehê dî jî ku harîkariya van dan emra bête kirin. Ku Rêveberê Kampa Êsya ji layê xwe ve da diyarkirin ku kargeriya kampê herdem piştevaniya wan rêxirawan diketin yên ku mafayekî bigihînine aware. Îro bo Kalemêra wek çalakiyek dête kirin ku roja cîhanî ya Kalemêra. Ez destxweşiyê li rêxirawa VOP dikim ku bo van çalakiyên berdewam û Hêvî heye ku hemû rêxirawên dî evê di nav kempê de ku hewl bidin wekî van rêxirawa ku herdem çalakiya bikin. Dîsa ez navê kargerî. Dan Emrên peşdar di vê ahengê de daxwaz kirin ku hikûmeta herêmî û ya Iraqê piştevaniya Dan Emran bikin çi ji aliyê dana mûçeyî yan jî ji aliyê saxlemî ve. Êş xêrê be em jê re duaçî ne em xêrxwaz in bi çi miletî be ferqa miletekî li ba me nîne ferqa dînekî li ba me nîne ferqa exlaqekî li ba me nîne em hemû em hemû bi Xwedê digehine yek û em hemû bi Xwedê teawîniya lazim e bi Xwedê teawîniya yek û dî bikin. Ê bi Xwedê pîrê min tu zanî ev pîra mêr hemû teqrîben muewq in û hemû belengaz in û bi Xwedê gelek wê zatek li mala wan nîne. Me divêt ji hikûmeta Kurdistanê, ji hikûmeta Îqlîmî musaede wan bikin. Dan Emrên Aware di nav kampa Êsya de bi helkefta Roja Cîhanî ya Dan Emran daxwaz ji hikûmeta Herêma Kurdistanê û hikûmeta Iraqê kirin ku bitir harîkariya Dan Emran bête kirin, bi taybet jî ji aliyê dana mûçeyê û dîşan aliyê saxlemiyê ve. Ekrem Derwêş Kanalê Badînan ser kampa Êsya.